Dibêjin rojekê etarek bi ser wî de hat bêtarek. Ji gundekî din diçû gundekî, bi tenê li ser rê bû mîna kundekî. Sar û serma, berf û pûk, li hewa diqefilî kew û çûk. Etar got, Zû bajo meskerê xwe bi gundekî nêzîk bidim berê xwe. Xelas bikim ruh û can, berf û pûk li min rakiriye ferman. Di vê rewşê de kerê etar kete xwar. Histî etar jî di ber de hate xwar. Etar girt têla kerê ku ker rabe, ji derdê wî re çareser be. Lê niherî ku ker kete xwar, xwestî ku Xwedê jê re bibe yar. Doj bû zîvirî dît ku nema çare, dua û niyaz kir ji Xwedê re. Got ya Rebbî, tu karî vê berfê bi kakî. Kerê min î bo ji erdê rakî, kêfa min xweş, dilê min şakî. Lê belê te nekirî edet û tu nakî.